Xalo navê te xêr? Navê min Qazî ye, ez kurê Torin im. Navê bavê bavê min jî Dirso ye. Tam 100, 150 sal e vî gundî de îkamet dikin. Gundê me pir gundekî rind e, gundê me pir mêvana hez dike, gundê me çiqa bê jî însana re diyalogê qurmîş dike. Dewamlî 21 gundê Xoçvanê dihate vî gundê me de li mê dikirin. Ê xadê qeralekî disekine. Ava bû meyekî jî mele gundê me de tine, camiya me kilît e. Em bona wî yekê pir uzmîş dibin. Eta gotin ya min şu anî çin ev e hûn çi pirs dikin? Xalo Xalê Qazî. Lê li hem lê gelo çend kes vî gund de hene, çend malbat vî gundî de jin? Vî gundî de şu an çin qedera 80 nor malbatî heye ama gi tomarî çûne şeherê mezin Îzmir, Îstenbul, Anqere, Konya, Bursa gi bela bûne yanî gundê me 200 malî pirtir bû gi bela bûne şu an jî 80 nor mal heye. Lê Xalid Qazî, vî gundî de zêdeyî reşberiyê dikin, çi dikin gelo? Wele vî gundî de îdara xwe dîsa dikirin, avî zamê gund yanî sade gundê me na. 81 mîlyon Tirkiye ye, 80 mîlyone gi pêrîşan bûye, kes nikare. Milet pir didine xeberdanî, yekî hêr kirine divê de em zeviyan navêjin, çimkî nikarin, güca wana dîşerî ye. Ada Xwedê avekî ser da ke îzna Xwedê ê rim be. Lê Xalê Gazî em hatine nav gundê hinek geriyan dibêjin Xalê Gazî dengekî wî pir xweş e. Gelo boyna boy pêşbirê me tu dikarî ha straneke kurt me re bijî. Ez dengbêj nînim. Na ez bêjim ez dengbêj im a wî derê dengbêjî gudarî dikin eyb e merî tiştekî nizan be bira xelk meriyan nekene çimkî Türkiye tomarî değil Avrupa ülkeci viya izlemiş dike. Te tiştekî nizan bî bê him we rehesiz bike him stüdyo rehesiz bike va jî mêrê camê ra nerinde. Tiştekî zanî bêje nizanî û serçavê me re hatine ê destê min hatiye bona xatirê te e te naşkênim e xwe jî Qars Kavkazê de çar car emeliyet bûme min re yasax e sek deng Ê dahî ca çito te bişkênin bona xatirê te ekîba te destê me hatiye te re tiştekî bêjim. Lê xalo ez dixwazim mîkrofona xwe me destê te goyê me goyê pêşberê me îşte ye. Kerema xwe mîkrofona xwe. Min anemiş nekir son kelîma te. Ez dojim ez mîkrofona xwe bime destê te. Evet. Boy me, boy pêşberê me yê ku me guhdar dikin, tê me re straneke kurt bêjê. Kerema xwe. Min bona xatirê we, bona xatirê xayê vî dikanê Deniz uzun zeman bû ez lê xeyidî bûm medem kî telefon kir min neşkênand ez hatim ez ê bona we bêjim. Eger qusûreka min jî hebe ê ef kinan çimkî na helfa Quranê nîne. Min tiştek gotiye dengbêjekî dinê tiştek gotiye wa jî qeydeka dinê ez ê teze we re ve bêjim. Deqanê kula giranê derdê bê dermanê rîşa pûçê tu ketî ya xame dernayî. Lê xanî qîza dayika malgerokê sên yalanê hala binyêre te kirin çi halî çi hewalî te nîvê porê min reş kir nivê bi spî kir te sîvsên diranê min devê min da gêr kir de xanê xanê wî derdê bê dermanê xanê digo heft xûnê mala bavê min sete tolê tolazê sêrbazê bû minê heft xûnê mala bavê xwe be nigê te danî xanê. Lê xanê avayê çi bû te serê min vekir te dostê min girî kir dijminê min şa kir Lê xanê bavê min miribû dayika min pêrîşan bû min dî mêrikekî xêrxwaz rûdana xwe spî bû di bizinê dotinê dayika min re hanîbû min ê bê dayika xwe her di bizinê dotinê birçibû bin xeta jêrîn cema silo ê şerê Min ê her di bizinê dotinê firotibûn ez ê çûme cema qûmcî nezarciya min ê kevirê anqût û zimbûr va gustîleke çêkiribû navê te ser bû navê min binîbû xanê Lê lê xanê. Kula giranê çima nayê bîra te wezê ti va diçûne çayira Memo Kanya gulên baxi bostan bi çepere Tewi digo qurbana lawikê bi seyda min tewi biskokê sedefê xwe vekir min ê destê xwe dabû sezer memikê te evdala kalê te digo emrê xadê ra şukur mirin heye emrê rebê bi jorîne wez dimirim bira min re neyê gorê qebristanê xanê wî qîza dayika malgerokê sêyalanê dûstavanê Î bazar çirûgê xêr bazara te nayê tu çima bûyî berfa xê çi xidir nebî wezê dikim nake tu qotê siqayîlê derê mala bavê min evdala xadê dernayê Lê xanê hala bala xwe bidin te kira sekî yetîma bejna min kir Got kula kor mala bavê te ketê çavê bavê te birije milê dayika te bikişe tu dayik kalekî 67 salî xanê got belê lawikê seyda belê qurbana can bedenê te bim digo bêîmana dayika min kopekê bavê min binyêre li min çi kir ez ê dame kalekî 67 salî notila miriyekî bimire Kefen bike dayne be misaleta jê mele gozet bike têke qebra reş tarî. Wî bê bavê kurê bê bavî gotinê min ra gilî neke. Nîvê porê min reş bû nivî bî sipî bû 33 diranê min devê min de nemayî. Lawikê seyda bona xatirê te û ez ê tengezarim bilengazim wî. Çi malbenda min kîlerê he Îstenbol, Îzmir ve cînarê min gişka ra selam hurmetê xwe dişînim. Ayle te kirîba min heye Îstenbolê jina Efê Soro navê wî Güzel e. Ew jî va kulama zemanekî min xwast ez rehesiz bûm min nego va kulama jî ez pêşkêşa wî balventa xwe ve cînarê xwe yî deyerlî dikim tu jî serçavê birayê xwe re hatî. Her bijî xalo. Dengê dilê te sax be. Mala te ava. Mala te jî ava hezar car mala we ava be hûn heta vî derê serçavê min re hatine bibine mêvanê birayê xwe qewaltiyê wê sibê mala min de bikin. Xwedê ji te razî be xalo. Me vê sê taştiya xwe xwar. Ê û tekrar serçavê min re hatine we li dest te re bêjim şexsê te bir bayan olarak yek jî ez Deniz ve uzun zeman em küs bûn. Bûne wesîle ha vazî pirrim bû ez ekîba te re teşekkür dikim.